Çima daiş niha Tirkiya dike armanc? Roj baş, silav û rêz ji guhdar û bînerê we. Ev du delîlê vî heye. Bêjîn delîlê yekê yanî hokarê yekê ev e ku em dizanîn Tirkiye bi hevalbendên welatên Sunnî mîna Erebistana Seûdî, Qeter û welatên din û hêzê Sunnî rabû û harîkarî û piştîwanî dida opozisyonê îslamîstê Sunnî ta yek meh û nîvek berê. Lê niha Tirkiye ji NATOyê dûr bûye, ji Amerîkayê dûr bûye, ji hêzê Sunnî mîna Erebistan û Qeter dûr bûye û hevalbendî be alî we Hîlalê Şîî ve hevalbendên Şîî mîna Îran û Beşar El Esed ra çêkiriye, yanî cihê xwe gorîwe. Niha ku piştîvaniyê îslamîstê tundrew û tundajvê kem kiriye, be dujminê wan ra hevalbendî çêkiriye. Cihê dî jî em dizanîn Rûsye jî harîgir, harîkar û piştîwanê welatên Şîî ya blokê Şîî Rojhilatê Nawerastê ye. Niha Tirkiye zêdetir ji aliyê welatên Şîî we Rûsya nêzîkayetî çêkiriye. Ewane jî dijminê hêzê tundrewê îslamî we hêzê Sunniyê ku dixwazin gorankarî ji nav Sûriye de çêbikin, dijminê wan in. Ji ber vê çendê ev hêzên îslamiyê tundrew mîna DAIŞ dibêjin ta duh Tirkiye Piştîwaniyê an direct, na rastewxwe ya rastewxwe hêzê îslamiyê sunnî kirdiye, lê niha bi dujminê wan re, bi welatên şîî we Rûsya re hevalbendî çêkirdiye. Ev yek delîl e. Delîlê delîlê duh jî ev e ku Tirkiye amancê wî ku ku dixwast Kurdan ji holê rabika û Beşar Esed ji holê rabika guhertiye. Belê û tu me dibihîst berî di peyamekî de berî çend deqîqeyan ku Serokwezîrê Tirkiya daxwaz ji hikûmeta dahatiya Amerîka re kiriye ku êdî piştevaniya Kurdan neke. Lê gelo bi bê piştevaniya Kurdan di Sûriya de çawa ev şerê DAIŞ û şerê Komarên Îslamî wê bê kirin? Pirsgirêkê Tirkiye ne şerê DAIŞ e. Ku tu em dizanîn berê ku DAIŞ hêz jî bigire, DAIŞ ser sinûrê Gira Spî û sinûrê navbera Rojavayê Kurdistan yanî bêjîn bijîn şimalê Sûriya û Tirkiye dagîr kiribû. Hemî hêzê Cibhete Nusre û Ehrar Şam û El DAIŞ û ku navê xwe dêne diguhartin bi pê berjewendiyê xwe wane cînarê Tirkiye bûn, cîranê wî bûn û pirsgirêkek navberê wan da nebû. Lê ku Kurd hatin vê deverê girtin û bûne cîranê Tirkiya, vê demê we pê ve Tirkiya wane qebûl nekid û şer çêkir û hêriş kire ser wan bi harîkariyê îslamîstan û dayrekt jî. Pirsgirêk ev e. Pirsgirêkê vî ev nîne ku DAIŞ hebe ya nebe, hêzê vî hebe ya nebe. Pirsgirêk du tişt bûn. Berî yekemîn Yanî bêjîn ewlewiyeta Tirkiye ew bû ku Kurd vê federatîvê çêneken, wekû xwe jî Erdogan dehan car gotiye nedixwast Belê, lê niha Doktor Mihemed niha em dibêjin şer diketiye di nêvbera wan de yanî şer di nêvbera yanî heta radeyekê mirov dikare bêje ev karên Tirkiye û helbet ên komela DAIŞ jî ku wan xwe berpirsyara xwe ragihandiye Ragihandina şer e. Lê pisyara me a dawî wê ev be ji cenabê we. Ev ragihandina şer yan ev şer e wê bitir germ bibe di nêvbera em bêjin hikûmeta AK Partî û komalên Îslamî de? Du tişt hene. Eger Tirkiye ji Îranê ve Rûsyayê vekişê we harîkariyê xwe bi grûpê tundrewê Îslamiyê Sunnî zêde bike ew şer bête sekinandin. Lê eger nebibe Ev şer zêdetir gerim bibe, senaryoyê Pakistanê li nav Tirkiye de wejiyê. Em dizanîn berê Pakistan hêzê tundrevê mîna Taliban li Efxanistanê de saport dikir, harîkarî dikir. Berî vê çendê ku pirsgirêkê Efxanistanê çareser bû, eynî hêzên tundrevê îslamî mîna El Qaîde û filan bûne dijminê Pakistan jî. Em dizanîn berê jî Tirkiye rêyê xwe vekir ji îslamiyan re, Vê vane xwe organîze kirine nav Tirkiye û derûderê Tirkiye de. Egê Tirkiye bi vane re ya debe şerekî demdirêj dest pê bike ya harîkariyê xwe bi wan re berdewam bike. Ji ber vê çendê Tirkiye stratejîkekî tevhev heye, ji NATO dûr bûye, ji Rûsye nêzîk bûye, bi îslamiyan re tevlîhev kiriye, bi hêzên Şîî û Beşar El Sedr re nêzîkî çêkiriye, dijminiyê Kurdan dike. Ji ber vê çendê Zor spas. Doktor Mihemed daxwaza lêborînê dikim demê me. Nema Doktor Mihemed Salih Zade lêkolerê siyasetê li navendê Menato li Finland digel Kurd Connection bû. Spas.